Berbanga sibê ye. Bawermend cihê xwe li hewşa mizgefta mezin a Moskowê digirin. Xelat xwendekarekî ji Başûrê Kurdistanê ye, demjimêrek beriya destpêkirina nimêjê cejnê hatiye. Lewra dema nimêjê cihê di hundirê mizgeftê de namîne. Ev rûkenê bi helkefta Cejna Remezana Pîroz min serdana Mizgefta Gewre a Moskoyê kir. Ez zî hatim. Min diviya li rêzên pêşiyê bim û ev rûkenê gelek dilxweş bûm. Her çend e em li derewey welatê xwe ne, li xerîbiyê ne, belê lêre jî hestek xweş e meselen. Bi taybetî eger bi cilûbergên kurdî jî beşdarî bikey ruhiyetekê didete me ku kulturê xwe jî ji bîr nekeyn. Mizgefta Mezin a Moskowê ku nêzî 10,000 kes lê bi cih dibin têra rojîgiran nake. Lewra bi dehan hezar nimêjker li hewş û li ser kolanan jî ref girtine. Li derewey welat بڕێک بۆ ئێمەی قوتابی سەختە لەبەرئەوەی تۆ کەنە ناو خانەوادەی خۆتی لە بۆنەکان خۆشترە هەستێکی خۆشترە ئەم هەستی دووریا دوورە وڵات شتێکی سەختە بەڵام لە خودای گەورە بە زیاد بێ لەگەڵ کۆمەڵێک هاوڕێی ئەزیز کۆبووینەوە ئینشاءاللە ئەم جەژنە بە خۆشی دەبەینە سەر بە خۆشی و شادی هەموو لایەک ئینشاءاللە. Cejna Remezanê îsal li Moskowayê di bin tedbîrên ewlehiyên pir şidiyayê de bi rê ve diçe. Bawermendên ku berê xwe didin mizgeftê herî kêm ji pênc rêbendan re derbas dibin. Tedbîrên ewlehiyê li dor mizgeftê gihîştiye asta herî bilind. Di destpêka xutbeya xwe de miftiyê Rûsyayê qurbaniyên çalakiyê terorî ya ku 22 Adarê di hola ahengê ya Crocus City de pêk hatibû bi bîr tîne. Di rastiyê de her rojên îniyê li vê derê gelek polîs hene. Ez êdî hîn bûme vê rewşê. Ji xwe bi zêdebûna koçberan polîs jî li dor mizgeftê zêde bûne. Berê ne wisa bû. Ev mizgefta me ya dîrokî ye. Ez û hevalên xwe li zarokîtiyê were tên vê mizgeftê. Piştî vê çalakiyê niha her misilman weke miroveke reş û bi rih didîtin ku bi niyeta xirab hatine vê derê. 400 mirov. Ji bo çi? Ji bo 500,000 rubilî? Bi ser de jî di meha Remezanê de ew tişteke erjeng e. Ew dê çawa derkevin pêş mirovan, çawa derkevin pêş Xwedê? Çalakiya li Crocus City ya Moskowayê bi awayekî berbiçav karîgerî li hejmara bawermendan kiriye ku ji bo nimêja cejnê hatine ber mizgefta mezin. Salên borî zêdetirî 50,000 nimêjker rûbera riya li ber mizgeftê bi tevayî tije dikirin. Îsal herî zêde 18 20,000 kes kom bûne. Kamişa Dadi Rûdaw, Moskow.